کوچبرên Efrînê ku ji navçeya şehbavêtgerina cihûwarên xwe ji aliyê kesûkar û merivên xwe ve têne pêşwazî kirin. Li gorî zanyariyên ku bi destora medyayiya Rûdawê ketine, di dema du mehên borî de nêzîka 100 malbatên koçber ji Heleb û Şehbayê vegeriyane nahyeya mabata û gundên wê. Rêxistina peyva me ya mafên mirovan, hindîmen û zanyarî gihandine Rûdawê. Di nav de jî endamekî Komîteya Xwecihî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSê li Efrînê ji gundê Hissê yê Mîrkan daxwazê ji koçberên Efrînê dike ku vegerin cihûwarên xwe. Rêz û silav ji we re gelî Kurd gelî ji Efrînê derketî ê di kampa de jiyanê xwe derbas dike li Şehba, li Helebê. Vegerin millet gelek vedigere Efrînê gundê dixwe ser ciwarê xwe, nav milkê xwe, nav zêtûna, nav reza, hundiriyê xwe teslîm dibe, xwenînê xwe teslîm dibe. Ger em derbas bin û werin kes nikane demografî mantiqê me bigewre. Em hêvîdarin her yekî li wî derê zirûfî xwe wek dibe çetin wala bi kêfa me dere vegerê ser ciwarî xwe ê çêtir bê jê re bêtir li wî derê vir ciyê kolkê me ye, ciyê bav û pîrê me ye. Welatiyekî ku ev çend rojin ji Şehbayê vegeriyaya Efrînê ji koçberên din jî dixwaze ku vegerin ser mal û milkên xwe. از خوشبیه بابا مادر الحمدلله مسلماتی کشن بداره و شورنه در و دکرم تشتک نراست الحمدلله کس فرمش منابیو و امرحات اموت مولا خوشی و مولا خوشی بر و الحمدلله ملکی مجای و از کم استعفاء کی که بفتلواره بنی مدرسه بر بفتلواره. Ji sala 2018 ve ev 5 salin di ser derbidarbûna derdora 300,000 welatiyên herêma Efrînê re derbas dibin. Lê hin bihin beşek ji wan koçberan vedgerin cihûwarên xwe. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.